Barzan li salê 1900 ne salê 1892 bû yekem car sotên ra li ser destê Supayê Osmanî. Weta rûxanê rijêmî Be'es 16 car Barzan û navçeyê Barzan wêran kira û sotên rawe. Çi be destî supayê ew dewletane, çi be destî carş û nûkeranî ewan. Belam hemû carîş tehedda kirawe, awedan kirawtewe, hemû car li carî pêş û baştir. Ew kesê digel Şêx Ebdulselamê Barzanî hatîne dadgahîkirin ku jimara wan 109 kes e, pitir ji nîva wan ne xelkê em bêjînê manteqa Barzan in. Babetekê dî ser mehkema Şêx Ebdulselam bedaxe ew em Kurd fêr bûyne daîm dîfaê li sultana bikên, em bêjînê sultana ageh lê nebûyne yan jî em bînîn heceta bo wa vebînîn. Sultan Mihemed Reşad gelekî xirab bûye. We Sultan Mihemed Reşad we dewr û berê twî. Eva eve bûyne ku ev ev zulme we tedaye pitir li Kurda hatiye kirin. We eger berê xwe bideyne mehkema nasê mehkemê û we biryarê sêdaredanê yê Şêx Ebdulselam û hevalê twî ku hatine kirin, ew ê ku beşdarî tê de heye ew mehkema ku li Mîsil hatiye danan sere ray hindê ku Silêman Nazîf mirovekî haqid bûye ser Kurda lê ew ê dîtir eger berê xwe bideyne Seîd Seîd Se'dî Paşa wekû qumandanê Qol Orduwa Mîsil ewa mehkema urfiya teşkîl kirî we piştî hatiye hinartin tebî li 15 Novembra sala 1914 hatiye hinartin 26 bersiva li ser hatî Enwer Paşayî wekû wezîrê şerî Tal'at Paşayê wekû wezîrê navxwe, Mihemed Seîdê kurê Ebdulhelîm Paşayê neviyê Mihemed Elî Paşayê Misrê ku wî serdemî Sedreazemê Dewleta Osmanî bûye we xwedê Sultan Mihemedê Reşad jî hemiya ya îmza kirî we bi îmza we hemiya bûye. 109 kes yê tatiye dadgehî kirin, 71 kes gel Şêx Ebdulselam, 35 kesê di Akreyî cuda we sê kesê di Rwandizî cuda. Ji van kesa 12 kes Yê tatiye biryara sêdaredanê dibû derçûyî. Heft kesa biryara ser hatiye cêbecêkirin, pênc kes xiyabî bûyne nekeftîne dest da. Ew heft kes jî ez hez dikim navê tu bi kurtî bibêjim yanî lez bibêjim da bi hûndê bese xedir van ew ê diya bihête kirin çikî min berê xwe darêt exîr kitêbêt ev par û ev sala de jî hatiye çapkirin xedra li wa kesa hatiye kirin navê tu nehatîne nivîsîn. Tertîba nava ku mehkemê biryar derêxistî bi tertîba ehemiyeta wa. Şêx Ebdulselamê Barzanî, Teter Begê kurê Elî Begê Teter Begê Nêrweyî, Mihemed Emînê kurê Ezîzê Babsêvî, Ebdî Axayê kurê Selîmê Bêkûlî, Elîyê kurê Mihemed Emîn Axayê Babsêvî, Mihemedê kurê Haciyê kurê Pîrmûsê Nêrweyî we Xemû Qasimê Akreyî. Biryara sêdaredanê li ser va hatiye cêbecêkirin û ew ê dî Hecî Dûrî yê Şêrwanî ye, Seîdê kurê Feq Ebdurehmanê Dilanî ye û Xoşeviyê kurê Avdîşê kurê Kiçînê kurê Umerê Sêlkî ye yê Mizûrî Bala. We du kesî diyet akireyî biryar ser wa cêbecê nebûye. Yanî şiwa bo nimûne Mele Şerîfe we kesekê dî biryar negeştine ser wa cêbecê bibin. Ev ê dîtir ev ê di muebbet 15 kesin neh kesoyê ser cêbecê bûye ev ê dî xayîb bûyne. Ev ê deh salî 37 kes, yê pênc salî 14 kes bûyne, yê sê salî 11 kes bûyne we çar axayê xaîn yê tatiye berdan. Ew çar axa jî ew bûn, destê xwe li Qur'anê dayî roja 21 Adarê we roja 23 Adarê xiyaneta kirî. Yanî tinê 48 saeta sûndawa vekêşay. Navê te jî di mewcûd in, eşaîrê te jî di mewcûd in, pêwîst nake ez navê te behs bikem. We sê kes jî berî mehkemê wefata kirî, bes piştî mehkemê jî Biryara sêdaredanê cêbecê bûy, ev ewîdiye ya berdewam bûye. Zarokek jî 13 salî bûye yê bi 13 salî kurê Mihemed Emîn bûye yê hatiye berdan.